Werin em li çîroka Qabîl û Habîl binirin. Çîroka ku hema hema di hemû olên mezin de heye. Qabîl cotkar e. Berhemên axê, genim, xwarinên paqij yanî ê hişînayî pêşkêş dike. Habîl şivan e. Ew goşt û xwînê pêşkêş dike. Xwedê, ew Xwedê ku dibêjin afirînerê gerdûnê ye, tenê qurbana Habîl qebûl dike. Gelo çima Xwedê ji xwarinên hişînayî ji genim û ji bacanan û ji patata aciz e? Ma tiştên ku ji axê paqij bi rengê jiyanê şîn dibe têra Xwedê nake? Aşkere ye ku hevalno yê ku ev çîroka nivîsandiye û belav kiriye nedixwast xelkên belengaz genim û birinc bînin paristgehê. Wan xwarinên giranbiha, wan goştên rûn û xurt dixwest. Wan kahinan zikê xwe bi goştê berxan tijî dikirin û ji xelkê re digotin Xwedê ji xwînê hez dike. Digotin Xwedê goşt dixwaze, Xwedê patata û genim û birinc û pincar û hişînayî qebûl nake. Ev çîrok bi xwe mezintirîn lîstika mêtingeriyê ye. Ji bo ku zikê serokan bi goştê qurbanan têr bibe û mirovên asayî jî her tim di nav tirsê de bimînin. Û ev mêtingerî, ev xapandin li serê mirovên belengaz heya royê hirû berdewam e.